روزنامه ریباز بهژمارە خۆیان 21 هاتیە دەر و گەیشتیە بەردەستی خوێنەران دوێ هەژمارێدا هەژمارێک مژارên سەربازی، سیاسی، رامیاری، civakî û rewşenbîriyên giring bûn û li xwe digire. Gotara destpêkê dibin sernavê ji dayîkbûna zanyarî li Bamirov bi pênûsa nivîskar Ebdulbaqî Ehmed hatiye nivîsandin. Serbarî gotarekê dibin sernavê Barzaniyet Rêbaz û Xebat e ku bi pênûsa Hesen Keleş hatiye nivîsandin cê xwe Drûpala yekem de ji rojnameyê digirin. Drûpala di duan de du babetên girêdayî karûbarên siyasî û navxweyîn nivîskar Zehra Ehmed û Mesûd Bilî di jêr sernavê. Guhertina demografî li Efrînê û koçberên dozê hatine belavkirin. Gotareka nivîskar Ehmed Hiddo li jêr sernavê Biratiya Wendayî û gotara nivîskar Raed Mihemed dibin sernavê ciwanên Kurd û baca şoreşê cê xwe di Rûpala Siyan de digirin. Rûpala pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde sê helbestên bi navê Malxerabê, Kurdistan, Welatê Eşxê yên her yek ji nivîskar Rozerîn Tuncer, Rizgar Hisso û Narîn Umar hatine belavkirin. Rûpala şeşan ji rojnameya Rêbaz helbesteka nivîskar Mîdya Şêxa bi navê Mirina Welatekî, serbarî gotareka nivîskar Xelîl Osman bi navê Rola xwendin û rewiştê di pêşketina civakan de li xwe girtiye. Rûpala heştan ji rojnameya Rêbaz û wekû her car jê şehîd û birîndar û jinenîgariya leşkerê roj ra hatiye dabeşkirin. Dajmara 21 de ya rojnameya Rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Mesûd Ebdirrehîm Remadan dike ku dibin sernavê gotineka wî de beriya ku şehîd bibe gotiye em tu caran rê nadin dijmin derbasî Kurdistanê bibe û em birûmet şehîd bibin baştir e ku em wek newêrekan bimirin hatiye. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Slêman Bedran Şêxî ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna Daişê de li beraya şer lê Sehlecê dike li jêr gotareka wî ku dibêje ez çekê xwe nadayînim madem welatê min bin dest e cê xwe digirin. Di vê hejmarê de ji rojnameya Rêbaz gotar babet mijarên 13 nivîskarên Kurd ku piraniya xwe ve rewşa siyasî û civakî serbarî babetina leşkerî warzişî bizîşkî giring ji hêzên pêşmerge re hatina belavkirin cê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz jariyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Meha neya û mijarên jor bi jor û giring li xwe digire. Elî Umar